Yani gelek ki zaxo peş teketiye. Beri ku ez hatim carek ez hatim de hokey li Erbilê min gelekî konserda de. Zaxo min pir ji zaxo hez dikir. Yani dema ku min li Tirkiye jî televizyona da kurmancî bername şey dikir. Her time digo zaxo. O ev 4 sal 5 sal benim zaxo hin peşteketiye bu yevek city yani belki devlement bajarekî devlement bûye. Çikoy xelkî zaxo pir zîrekin. Ez jî bikelecanım lê sare valla. Yani eksi çar sermayez çağ mini lepik mepik giş mistendiye ez çağ bikim zanım. İnşallah emeger bikinîro. Serdikir ser sahne. Strane min sürprizin. Nikarim abi bej. Ne valla ne. Dur ez strane xoyi Kurdi bibejim. Mesela ez bibejim, strange bejim. Ama jibo zaxo, jibo xelkê zaxo jî sürprizekê min heye. Jibo wan sürpriz heye. Lê ya min Nesrînê ez dil ketim wan çava gula min hem herî stranê min Kurdî ez ê bibêjim. O ez kêfxweşim ku ji bo ku bi zimanê dayîk ji bo ku em ana li Kurdistanê ne li heremê ne bi zimanê dayîka xwe em li bira êdî heremek ava bûye wekû fermî o em pir kêfxweşin. Kabul ez ê pirsa kedim bikim. Niha pêvajoya ku aştiyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê heye. Ev pêvajoya de çi zemînekê xweş bike ji bo hunermend ji bo hindê ku hunera Kurdî zêdetir pêş bixin, hunera Kurdî zêdetir yani bikarbin berxalav bikin. Yani hunera Kurdî ji bo min her tim û her daîm girîng bû. Zimanê min zimanê dayîk bû. Dema ku 2002 de min ez popüler yani şöhret navdar bûm. Ji xwe min li her televizyonê de, li her demê de, li her derê de bi zimanê Kurdî di axift û bi zimanê Kurdî strana min digot. Belkî hûn jî we şopand ne şopand ez nizanim. Ji bo min yani xelkê me, Kurdên me o insanê me pir mühim e. Yani hemû insana em hez dikin li Tirkiye dijin, Tirk û Kurd û Arab û Çerkez û Boşnak em giş li cem hevdû dijîn. Yani biratî û aşitî ji zêdetir tiştekî girîngtir tiştekî tuneye. Ji bo wî jî inşallah 2026 her tim û her daîm biratî aşitî û azadî bibe. Îca em ji bo temaşevanê Rodavê daxwaza stranek iştekin parça Dilêm dixwaze te bibîne kulîlka sorûşîne. Nesrînê berdewam konserê.